Merasîmê de Babê Şêx ekîd cudayeke xwe ya hey ji ber ku Babê Şêx her pila bilinda ruhaniya Êzîdiya bû. Babê Şêx li sala 1995 ê bûye Babê Şêxa. Babê Şêx di van ku 25 sala da Babê Şêx kiriye xizmeteke mezin bo miletê Êzîdî kir. Rast e îroka dibêjin Babê Şêx qedem guhast bes bi rastî civaka Êzîdî geleka pêdivî Babê Şêx bû. Ji ber ku îroka rewşa Êzidiya bi rastî neye baş e. Bi tirş 400 hezar kesê Êzidî îroka aware ye di kempa de. Bi tirş 3000 keş û jinê Êzidiya îroka destê DAIŞ de maye. Bi tiriya gundê Êzidiya bi taybet li Çiyayê Şingarê terifandîna. Xelkekî me îroka yî derve der e, xelkekî me yî dûrî mala xwe ye. Me bi tirş hezar zaro heyne bê deyk û babin. Me hezar dibêjin mal heyne xirab bûyne tiştekî wan nemaya. Ji ber vê çendê me diviya yanî ku dibêjin Babê Şêx maba ev arîşe hatibana çareserkirin bes ba dinya milkê Xwedê ye û dinya bo kesî namînitin. Li vê derê Babê Şêx wek rolê wî di nav civaka Êzidî de ez dikarim bêjim ne bes Babê Babê Êzidiya bi tenê bû. Babê Şêx Babê hemû pêkhatê vî welatî bû. Çunkî ew arîşê hatina çêk ku peyda bûn li nav Êzidiya, nav Misilmana, li nav Kristiyana taybet wextê hatina nik Babê Şêx, wextê hatina celsa Babê Şêx yan hatbana koçka Babê Şêx yekser hatine çareserkirin. Li vê derê raman didet ku Babê Şêx însanekî bêenfera bû, însanekî baş bû, însanekî nêzîkî Xwedê û Xwedê nasiyê bû, hevalê zaroya bû, hevalê dan emra bû, hevalê roşenbîra bû. Tu wextê çûya civatayê rûniştî bawirka tu ji civatayê têr nedibû yanî î sebr û xwe î sebr bû, î xweş bû. Her dem her dem li gel mirovatiyê bû. Her dem xêrxwazê miletê xwe bû. Demê dua jî dikirin ne bes dua bû êzdiya dikirin. Ez gelek carî bi hukmê şolê xwe lalişê lê hazir wî me. Dua bo hemû xelkê dikirin, dua bo hemû dinyayê dikirin. Gelek carî xelkê Ewropa ta denikê digotê êmanet ittifaq bin, êmanet rêya dînê xwe bin. Daimen yanî çavê wî li Êzidiyet Almanya bû, çavê wî Êzidiyet hemû Ewropa, çavê li Êzidiyet Ermenistanê bûn, Gurcistanê, yê Georgia bûn, yanî Rûsya bûn, yê welat Şêx bûn, yê Şingarî bûn. Her dem yanî karê wî xizmeta xelkê bû, her dem karê wî başî bû. Em ji bîr nekin jî biryara wî dayî ku giringtirîn biryar bû bawirka mêjûwa Êzidiya da ew jî biryara çawa dibêjin rêzgirtina wan keç û jina kir û dergehek bi wan vekir ku ev e yekemîn caret mêjûwa Êzidiya da ew keç û jinê bi zorî DAIŞ birîn gotê gotê werin hûn dengê xwişkê me ne bi rêzgirtin bi rêwrismê ayînî yê em bêjîn pîroz hatine hatine pêşwazîkirin Lalişa Nûranî bi rastî biryareke cihê xwe dabû. Mixabineke ew biryare hat ba dan wan her 73 firmanê berê de noka îroka civaka Êzidî dê di qonaxeke pêşkeftîtir daba. Îroka ew ew kesê îroka dijîn li Kurdistana Iraqê, Kurdistana Îran, Kurdistana Tirkiye, Kurdistana Sûriya dê îroka not sedê wan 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 Kurda îroka dê hemû Êzidî bana. Çunkî hingî ew biryare nebû ku ew kesê bi zorî ola xwe derdetin ya bi zorî ew zarokê birîn ku bizivirneva bi rastî biryara Babê Şêx ew biryar mestirîn biryar bû dê temîzandin di mêjûwa Êzidiya da. Ya dî em ji bîr nekin rolê wî wek pila pila bilinda ya ruhaniya Êzidiya ku bilindtirîn pile bû rolê wî di lalişê da jî gelek bû. Rêveberê wan rêwrismê hatine gêran di lalişê da bû. Sama kêj bû ku ew jî bi xwe pişikdar bû di wan rêwrisma da. Ya dî em wî jî coqa xwe hebû Babê Çawîş bû, Babê Gavan bû, pêş îmamê Babê Şêx bû. Çend kesek pêvet girêdayî bûn. Ev rolê wî gelekî giring bû. Ya dî çilegir bû. Ew çilegir jî bo mawê 20 sala ku gerimtirîn 40 roj di werzê havînê da bi rojî dibû. Sartirîn 40 roj di werzê zivistanê da jî bi rojî dibû û ew kesê bane çilegir jî hat bane lalişê hêvara çilê zivistanê yan hêvara çilê havînê ba lazim Babê Şêx çoba çilexanê toberek înaba û toberek daba wan wan mirova ku ew mirovê dibina çilegir yanî hemû rêwrism bi rêya Babê Şêx bûn. Ya dî jî me gelek rêwrism heyne ku têne guhorîn mêjûwan meselen vê vê mehê bite du peyvê saleke dî bite pênc peyvê ew hemû hemû hîviya kê bûn hîviya biryara Babê Şêx bûn çunkî Babê Şêx. Hesaba wî ya roj ya roj hilatê bû ya ya roj hilatê bû. Li vê derê Georgia êzdiyet Elmanya êzdiyet Fransa hemû êzdiyet Rûsya êt welat şêx êt Şingarê hemû li hîviya biryara babê şêx bûn ku ka ew cejna ew rê rûsme dê kefte çi wextî de. Ya dî jî hazirbûna wî li Lalişê û van 25 sala hazirbûna wî li koçka wî hêla bora gelek heval çêbin, gelek dost çêbin, gelek birader çêbin. Lewra rêwrismê înana wî heriş Hewlêrê heta birine Mehdera Boza ku em dibêjin Babê Şêx çungî pilawiya bilind e qedem guhast. Xelkekî gelekî zor hazir bûbû ji Êzidiya, ji Misilmana, ji Krîstiyana. Heta duhî gelek gelek birader me hebûn cihûna ewan jî bo min bi rêya bi rêya înternetê silavê xwe gihandin. Gelek xelkê Ferensa îro ke min dît tesîrê wî li ser Facebookê xwe danan. Gelek xelkê Elmanya, xelkê Îtalya nayib reis nayib reis wezîra xariciya ya ya Îtalya jî berxiyek virê kir. Emanuela navê wî yanî ku got ez serxweşiyê mala Hemû ziyad dikim û mala bavê şêx dikim. Eva ramanekê detin ku rolê wî gelek bû. Eva ramanekê detin ku ewî xelkekî gelekî mezin nasî û xizmetek kiribû. Çimkî Xwedê nas bû. Çimkî wextê bûye bavê şêx bê ferq û cudayî ev çavekî li hemû xelkê tirênî. Çu cara ewî behsê kesî nekir got eva êzidî ye, eva misilman e, eva krîstiyan e. Got evne hemû evdê Xwedê ne, evne hemû Xwedê dayîn ev çavekî û rêzgirtinek li hemû xelkê dikir.